Belê. Em çi bêjin îro? Divê qesabek heye. Her roj diçe heywan şerjê dike, qesabiyê dike, dikana xwe qesabiyê tê malê. Rojekê tê li kêleka rê wa yê pîrekek hineka kêr lê xistiye birîndar e. Divê peya dibe diçe ku kêrê dest davîjê jê bikişîne yardima pîrekê bike. Meriv wana dibînin divê welat el vê pîrekê xistiye. Rebeno hingî son dixwe na çare tune. Divê polîs tên wî digirin dibin diçin davîn hefsê mehkeme mehkeme me dido divê îdama wî derdixin. Divê wextê wî dibin ber dara îdamê divê sultan di kelîmê min hene ez ji we re bêjim. Divê bêje. Divê pêşiya ez vê qesabiyê bikim. Min keleka min hebû. Qîk. Meriv ser avê derbas dikirin dibirin tanî. Rojekê qîzekî pir delal hat. Qeyikê siwar bû. Min wê derbas kir, ez li pey çûm heya mala bavê wê. Ji bona xatirê ez pê re bizewicim min teklîf kir qîzkê ez red kirim. Sala me qediya, Min dî va yê dîsa eynî ew qîzik înca sebiyek jî pê re yê hat li qeyika min siwar bû. Em çûn nîvê avê. Min jê re got gerekî ez bi te re razêm. Dibê jinikê ez red kirim. Min got nekî ez ê sebiyê te bikujim. Min serê sebiyê wê kir avê. Kesînlik le jinikê got ez vî tiştî qebûl nakim. Divê min dî Sabî Fatisî min lê xist jinik jî kuşt. Ez vêga cezayê wê dikişînim têm îdamkirin. Vêyana ku kêr lê ketî qisasê wê ne ez im qisasê wê bibînim. Oha dê bi xatirê we divê min îdam kin. Tiştek li dinyayê boş naçe emîn bibî ji Xwedê. Kî li vê vîdeoyê guhdarî kir silavê me, hurmeta me jê re heye bi xatirê we.